Rêveberê Navenda Netewî ya li Dijî Terorê, Antî-Terorê, ya Amerîka Joe Kent li gel Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Ebdî û Fermandara YPJ Rohilat Efrîn civiya. Kent li ser platforma X wêneya xwe li gel Mezlûm Ebdî û Rohilat Efrîn belav kir hûn dibînin û nivîsand, Ez nû ji hevdîtina li gel hevkarên xwe yên têkoşîna li dijî DAIŞ'ê, li dijî terorê çi li Iraqê çi jî li Sûriyê vegeriyam li gel wan civiyaye. Kent diyar kir ku ew ji ber pêşketin û sozdariya hevpeymanên xwe kêfxweş e. Her wiha got gelekî balkêş bû dîtina pêşketina ku hatiye bidestxistin û sozdariya hevkarên me di şerê li dijî DAIŞ'ê de. Ez vê ji we re bêjim temaşevanên hêja me li vê derê dîmenên xanimekê aniye. Kent hevjînê şervana Amerîkî Shannon Kent e. Shannon Kent xwebexşeke Amerîkî bû di nava şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê de li dijî DAIŞ'ê şer kiribû. Shannon di dema şerê rizgarkirina Minbicê de ew xanim e hûn dibînin di nava navbera du şervanan de ye, du şervanên Kurd de ye. Li Minbicê di dema şerê li dijî DAIŞ'ê de xwekujekî, întîhariyekî terorîstê DAIŞ'î xwe teqandibû. Otomobîlek teqandibû. Di encama teqandina wê otomobîlê de jî Shannon hevjîna Ken jiyana xwe ji dest dabû. Belê, berdewam dikim. Dehê vê mehê wê Serokê Sûriyê Ehmed Şera serdana Amerîka bike. Tê pêşbînîkirin li gel Serokê Amerîka Donald Trump li Koşka Spî bicive. Berî niha nûnerê Amerîka ji bo Sûriyê Tom Barrack gotibû, dibe ku di wê serdanê de Sûriyê bi fermî bibe beşekî hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê. Rûdaw nerîna hejmarek welatiyên Rojavayê Kurdistanê ku li vê derê dimînin wê niha ji we re pêşkêş bike. Çi dibêjin yên ku me nerîna wan standine? Dibêjin em dixwazin Amerîka ji şera bixwaze ku mafên Kurdan biparêze. Dibêjin divê mafê Kurdan di destûra nû ya Sûriyê de jî were garantîkirin. Em li Amerîka dawa dikin bêj de Ehmed Şera mafên Kurda parastî bin li hikûmeta Sûriya û em dixwazin wek Kurda jî mafên hemî pêkhateyên Sûrî parastî bin çi li hikûmet bê çi li berlemanê Sûriya Sûriya nû. Dibê bêje dibê mafê gelê Kurd bi rengekî aşkere di destûrê Sûriyê de were nivîsandin û her kes li Rojavayê Kurdistanê her Kurd bê û her pêkhateyê din her kesek mafê xwe bibe li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê. Çareseriya me diyar kitin û vê carê bi diristî heqê me bikême. Ji ber me gelek şehîd danîne, me gelek zulm dîtiye. Ji ber nîzama berê jî ya Beis çi mişkilê me Beşar Esed re nebûn. Tenê bes mişkilê me bi rejîma Beis re û şofîniya wan e. Ehmed Şera hatiye îro nefsa sîstemê ser me tetbîq dike û xirabtir jî. Me me guherîna we ciha nevêt rastî. Me divêt kiryar bêne guherî yanî bedil bibin. Em daxwaz dikin wed'ê me vê carê bi zelalî were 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 çareserkirin. Wekî Kurdek em dixwazin ku heqê me di destûra Sûrî ya nû de were çareserkirin. Ji ber ku me wekî Kurd me gelek dehiye û gelek şehîd danîne li Sûriyê. Û me şerê DAIŞ kiriye, ekber tenzîma DAIŞ ya irhabî li Şerq el Ewsat me yê kirî û em dixwazin hikûmetek ne navendî ne merkezî, me la merkezî divê, federalî me divê, zêdetirî vê me tiştekî dî nevê. Hiqûqê Kurda biparêzin, federaliyet hebe, hukm la merkezî hebe, ew her kesê Kurd hukmên xwe kin. Na hez nakin yanî duway ew 15 16 sale şer heye û şehîd zor hene yanî hîç hiqekî kurd serkeftin nebûne. Walla em dixwazin her miletê me di bin hêrişe de nemêne yanî mafê wî parastî bê wek mafê neteweyê duwem di Sûriya de. Yanî me Kurdê Sûriya hemû rê kewtine di riya konferansê Nîsanê ew mangê rabirdû Nîsan hemû rê kewtine ser mafê Kurd la merkeziya Siyasî, li merkeziya îdarî û siyasî kar bêne hemû menatiqê Kurd li xwe bigirê ji Efrîn ta Dêrik. Yanî em heqekî yanî normal e, heqê Kurdî normal e, em mafparastî bê di minê Sûriya yek yek yekgirtû de.